Bineri neja mijara vê xebata me dînê Musawîtiyê ye û ez ê hewl bidim ku di derbarê dînê Musawîtiyê de hinek zanînan bi awayekî Kurd raberî wê hêjayan bikim. Musawîtî, cihûtî yan jî em bibêjin Judaîzm ji temamiya ramanên dînê, bawerî û rê û rismên dînî a gelê İsraîlî rê tê gotin. Pîroznameya Musawîtiyê Tewrat e û Musa pêxemberê Musawîtiyê ye. Tradisyona dînî a ku di dîroka gelê İsraîlî de pêk hatiye. Dînê Musawîtiyê dînekî nîjadî an jî em bibêjin qewmî ye û xwe dispêre nîjada İsraîliyan. Dîn û baweriya Musawîtiyê ji aliyê İbnî Meymûnê, teologê Musevî ve bi sêzdeh sernavan hatiye vegotin. Yek, Xwedê afiranerê dinyayê ye. Di du, Xwedê tek û yek e. Sisê, Xwedê rih e. Çar, Xwedê nemir e. Pênc, duayên ebdan divê ji bo Xwedê bin. Şeş, temamiya gotinên pêxemberên İsraîlî rast û dirist in. Heft, mezinê temamiya pêxemberan Musa pêxember e. Heşt, qanûna Museviyan wehya Xwedê ye ku ji Musa pêxemberî re hatiye hinartin. Neh, tî kes nikare wehya Xwedayî bigohirîne. Deh, Xwedê temamiya kirinên ebdên xwe dibîne. Yazdeh, kesên ku fermanên Xwedê bicih tînin, Xwedê wan xelat dike. Duwazdeh, Xwedê mizgîna Mesîh pêxemberî bi rêya pêxemberên xwe daye. Sêzdeh, Xwedê demiriyan sax bike. Li gor dînê Musawîtiyê, Xwedê ji kerema xwe dinyayê afrandiye û mirovahî malbateke mezin e ku Adem û Hewê mezinên wê malbatê ne. Her wiha mirov Xwediyê vîna azad in û rih jî nemir e. Pîroznameya Tewratê ne tenê kitêbekî dînî yan jî em bibêjin kitêbekî rêzikên ehlakî ye, her wiha temamiya qanûn û rêzikên gelê İsraîliyê ku xwe ji bindistiya Misrê rizgar kirine.